Jiyana kesekî dibe ya her kesî. Bûyîna Îsa Mesîh jî bi vî avayî çêbû. Diya wî Meryem dergîstiya Ûsib bû. Lê berî ku ew bizewicin û bigihîjin hev, xuya bû ku ew bi rihê pîroz bi zaroye. Dergêsiyê wî Ûsiv mirovekî rast bû ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelqê bide şermê. Wê niyet kir ku wê bi dizî berde. Ew hê li ser vê yekê difikirî. Milyaketekê Xwedayn di xewnê de lê xuya bû got, Ey Ûsivê kurê Dawûd netirse ku tu Meryemê ji xwe re bi jintî bînî. Çimkî yê ku di mal zaroka wê de çêbûye ji ruhê pîroz e. Ew ê kurekî bîne. Û tê navê wê Îsa deynî, çimkî ew ê gelê xwe ji gunehê wan xilas bike. Ew hemû çêbûn da ku peyva ku Xuda bi devê pêxember gotibû bê cî. Waye keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne. Û wê navê wî Manuel dayne. Ku bê wergerandin Xwedê bi me re ye. Gava ku sib ji xewê şiyar bû. Wek milayketekî Xudan ji re gotibûy, Kir û Meryem ji xwe re bi jin tiyanî. Lê ew neçû ba wê. Heta ku wê kurê xwe anî. Û wî navê zarok Îsa danî. zarok Îsa danî.